Li Macaristanê bi hezaran ji penaberan asêmane û li benda desthilatdariya wî welatî ne ku rê li pêş wan vekin, da ku xwe bigihînin welatên Rojavayî Ewropayê. Lê ji ber tundiya hikûmeta Macaristanê li dijî penaberan û girtina rê li pêş wan, penaber gelek zirarê di vê seqaya sar de dibînin. Piştî rêwingiya dirêjî Yûnanê ta Serbiya û di dawiyê de ta Macaristanê. Penaberên Sûriyê li vî welatî rastî gelek binpêkirinên hikûmeta Macerî tên û ew ji aliyê polîsê Macerî ve têne lêdan. Li gorî hinjêderên rojnamevanî ku desthilatdariya welatê Macaristanê biryarên dijwar derheqê penaberan destandiye, ku sînor li pêş penaberan were girtin û herkes ku hewl bide ku ji Serbiya derbasî Macer bibe, dê ew ê ta 3 salan di zindanê de cezayê bixwe. Penaberên ku li Macaristanê asêmane, xwepêşandanek li darxistin û tabloyên bi dûrişmeya xwarin û avtine hildan, lê polîsên hikûmeta Macerî bersiveke tûj li ser vê yekê dan, ku wan bi bombeyên dengî û daran êrişî wan kirin. Her wisa penaber jî bêdeng li ser vê yekê neman, ku wan jî ji aliyê xwe ve bi keviran û şûşeyan bersiva xwe dan, û di encama vî şerî de bêtirî 200 kes ji penaberan birîndar bûn, û 3 kes ji wan jî rewşawaniya tendirustî prîzor e. Ji bilî ku bi dehan ji aliyê polîsê Macerî ve hatin girtin û derbasî zindanan bûn. Tê zanîn ku pirsgirêka sereke ji penaberên Sûriyê re welatê Macaristanê ye, ji ber biryarên wê yên hovane li dijî penaberan. Hevdem di berdewamiya biryarên hovane yê Macaristanê li dijî penaberên Sûriyê de, îro welatê Kroatiya hejmarek biryarên nû derbarê penaberên Sûriyê derxist, ku ew ê rê li pêş penaberên ku dixwazin derbasî Rojavayî Ewropayê bibin veke û rêyên ewlehiyê ji ciwan re amade bike, da ku penaber bi aştî karî bin derbasî Rojavayî Ewropayê bibin.